Di mijareke din de bi armanca parastina çanda gelê herêmê Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi hevkariya Meclisa Civakî ya Ermenî Navenda Çanda Ermenî li bajarê Hesekê vekir. Di merasîma vekirinê de bi dehan nûnerên Rêveberiya Xweser, partiyên siyasî, rêxistinên jinan û nûnerên Meclisa Leşgerî amade bûn. Piştî deqeyeke rêzgirtin deriyê navendê hat vekirin. Paşê Hevseroka Desteya Çandê ya Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cizîrê Firyal Çolî axivî û vekirina Navenda Çanda Ermenî li gelên herêmê pîroz kir. Her wiha Şêwirmendê Meclisa Civakî ya Ermenî Îmad Teteryan jî axivî û bal kişand ser siyaseta qirkirinê ya ku Osmaniyan derheqê gelê Ermenî de pêk dianî, di heman demê de rola rewşenbîr û helbestvanên Ermenî di eşkerekirina vê siyasetê de. Di dawiya merasîma vekirina navendê de koma Saya Nofa stranên ji kelûpel an jî ji kelûper û çanda Ermenî pêşkêş kir. Wilo dîrokî em karin bînin ziman bê. Îro Mala Çandan Ermenî me vekir li bajarê Hesekê. Darê Mala Çandê ew tiştekî gelkî giring e. Ji bo her pêkhatîk çanda xwe winda neke. Îro ro kesên çanda xwe winda bike xwe winda dike. Ji bo vê yekê îro ro bi bi alîkariya Tev Çand ya Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê me îro ro Mala Çandê vekir ji bo Ermen çanda xwe bi stranên xwe, bi dîlanên xwe nê folklorî, bi şanoyên xwe ê getiştê di serê wan dihat kirin, komkujiyê dewleta Tirk li serê wan kir sala 1915. Ev tiştana hemû tişt îro ro di hundirê vê malê di wê bên çêkirin. Îro ro vekirina vê malê giringiyek ji bo pêkhatiyên Ermen e. Ji ber her pêkhatîk di netewa demokrat de divê çanda xwe û zimanê xwe li vê de berdewam bike. Her pêkhatiyek zimanê xwe derxîne, her pêkhatîk çanda xwe derxîne. Ji bo vê yekê me îro ro mala çandê vekiriye û em spasiya tev çand ya Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Em spasiya Rêveberiya Xweser dikin ge îro destek dan me û alîkarî dan me ge îro ro em li vê derê ne. قوات حماية المرأة يبجة لحمايتهم لمكونات.